Bi navê Xwedê û harîkarî her jû ye. Ey misilman! Xwe bi elmîne hindê û xwe fêr ke tu şikiyat û gazinde û xemê xwe bo Allahê bêjî. Xwe bi elmîne hindê tu şikiyat û gazinde û xemê xwe bo Allahê bêjî. Çimkî ew e misîbeta ji ser mirovê radikit. Û xelete hindek cara têt gotin nefsiyen ku hemî dema bila te êk hebit tu xemê xwe bo bêjî nexêr. Eve lawaziya îmana mirovî ye û lawaziya nezanîna mirovî ye bi Rabbul Alemînê Subhanehu we Teala. Lewa êk ji Selef-i Saliha wextê dîtî kesekî yê şikiyata û gazinda ji halê xwe dikit ber tengaviya xwe û destkurtiya wî yê bo kesekî dibêjit. Gotiye hada şekewte men yerhemuke ila men la yerhemuk. Gotiye ey filan kes tu wê gazinda û şikiyatê ji wî dikî Ew ê rehmê bi te dibit, bo wî ew ê rehmê bi te nabit. Tu wê gazinda ji Xuda û Xaliq û Raziqê xwe dikî. Tu wê gazinda ji Xaliqê xwe dikî. Halê te berteng e, sebrê xwe bikêşe. Sehke îlacekî, şûl bike, westeîn billah, daxwaza alîkariyê ji Xwedê bike, ne ku şikiyata û gazinda yê di Xwedê, ji Xwedê bikî bo kesek dî. Gotê tu çawa şikiyata Xwedê dikî bo kesekê? Çunkî Xwedê rehmê bi te dibit. Belê bava rehmê bi te nabit. Ew rehma Xwedê heyî evî kesî nîne. Lewa Îmam Îbnul Qeyim Xwedê jê razî bit dibêjit bêjit eve gayetul cehlî. Bêjit eve qîma nezanînê bi Xwedê jî û pûya wê tu gazindê bo dibî. Ku tu gazindê ji Xwedê dikî, te heke te Xwedayê xwe bi diristayê niyasîba, te gazinde jê nedikir. Ew halê dayî te. Û eger te ebid niyasîba, Te gazinde bo wî nedibir. Lewa Ye'qûb pêxember eleyhî selatû weselam wextê kurê xwe ji dest day, got, Innema eşkû bethî we huznî îlallah. Got, Ez dê gazinda xwe û xema xwe bo Xwedê bi tenê bêjim, bo Xwedê hêlim. We e'lemû minallahi ma la te'lemûn. Got, Ez ji Xwedê dizanim, hîn nizanin. Ez dizanim ka Xwedê çend cezayê wan ew ê sebrê didê. Ka çawa dê wekî hizira me dit min. Vêca ey bisurman, xwe fêrî hindê bike, tu xema xwe bo Allahî bêjî. Xwe ji mexlûqata dîr bike. Gelek xemêt heyn eger Allah Rabbul Alemîn bo te sehil nekit, tu mexlûqata hemiya komkî bo te sehil nabin. Mexlûqat hemî bên rizqê te berfireh nabit eger Xwedê bo te hes nekit, bo te nenivîsîbit. Vêca xema xwe bo Xwedê bêje. Ma kîş Xwedê mezintir heye xema xwe tu bo bêjî? Yan xema te bo te ser te sehel kit, tu gazinda xwe bo Rabbul Alemînî bêjî Subhanehu ve Teala ew ê ku hemî sebeb û hemî tişt her di bin ilmê Xwedê ve, her di bin hîkmet û mezinatî û desthilata Xwedê ve. Xwe fêr ke hindê, gazindê xwe bo Rabbul Alemînî bêje Subhanehu ve Teala ew ji mexlûqata bi rehmtir e bo te rêka bitê, bo te ber destê te. Fireh bikit. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.